امش بو تبلیبون اوان د سسه برفانبار روژا استنگداران ا جهانی ده لباکور کردستان جی چالاکی هاتن لدارخستن. کومله جیانا به استنگ لدیار وکره به جوینه که چاپمانیه بالکه شانت سر روش استنگداران. ده جوینه ده نونرین استنگداران اما جه کرن که دوه ده سازین فرمی ده و ده جیانا روژانه یا کار ده استنگدار بهتر جه بگرن. او ره این خواه ایفاده کرنه با استنگداران ورن وکرن. ام دخوازین خواه kemasiyen kulu serri erdete jiyan kırın. Hatta ku emdikarın emci dikhazın gihinin raya geçti. Serokê Federasyona Hevgirtiyên Bê Asteng, Abdulmecid Yılmaz jî balê dikeşe ku ji xwe jiyana astengdaran zehmet e û dema ku astengdar Kurd be û Tirkî nezanibe, ev yek girantir dibe. Alfabeya tevgera zimanê Kurdî ne tenê ji bo embêjin îşaret dilî, lêbelê ji bo Astengdarin çaban, jibun insanin meyin, ku nikarın bağı kıbın. Vi avay, hakikaten püskerekek mezin peşya meyye. Mesela, ezdama bu kuazın bu kurdi, pürtükeki bu kuyunum. Ve derfetan min nine. An embejin mirovin meyin, ku bu zamanin Türkiye nizanın lebeli kurdun. Bu zamanin destni şankırını, ku bu hevrede akıbın. Standardaki uyu nine. Ev jibû me kêmasiyê ke dibe ku ev kêmasî jî em bixwe bixwe vê kêmasiyê bi dawî bikin. Çimkî em li benda hineka bimînin wê tu kesî bi vî awayî ji me re ew neke yanî wê vî mafê me neyne ne da neyne ber me. Li gorî daneyên ji aliyê Federasyona Hevgirtiyên Bê Asteng ve hatî parvekirin li Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê ji 10 milyonî zêdetir astengdar hene. Û gelek astengdar di gihiştina xizmetan de pirsgirêkan dijîn. Hastanede yanlış ilaç kullanılabiliyor. Mamosteya zimanê destnîşanê Tuba Ersöz dibêje bi taybetî astengdarên ku nabihîsin û Tirkî nizanin. Di nexweşxane û dadgehan de pirsgirêkan dijîn. Türkçe bilmeyen işitme engelliler var. Onlar da Kürtçe konuşmak istiyor. Bu da... Astengdarin ku nabihîsin û Tirkî nizanin hene. Ev jî dixwazin bi Kurdî biaqifin. Bi taybetî disaziyên fermî yên wek dadgeh û nexweşxaneyan de ew pirsgirêk derdikevin holê. Di nexweşxaneyê de jî berk û wergerên Kurdî nînin. Bijîşk carnan nikarin dermanên pêwîst binivîsin. Di dadgehan de jî ji ber ku wergerên destnîşanê yên zimanê kurdî nînin pirsgirêk derdikevin holê. Federasyona Hevgirtiyên Bê Asteng bang dike ku divê di her saziyek fermî de wergêrek zimanê destnîşanê hebe. Û wekî ku yasayê de jî tê gotin, di saziyên fermî de her yekêm 22,000 astengdar divê werin cîbcîkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.